Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Guhdarên Podcast Kurdî dem baş. Ez rojnamevan Dilovan Çeto ji Rojavayê Kurdistanê li gel we me. Li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî piştî destpêkirina krîza Sûriyê pêleke koçberiyê xurt dest pê kir. Gund û bajar vala bûn, bi hezaran malbat koçberî derveyî welat bûn. Lê vê koçberiyê gelek çîrok, bûyerên xemgîn li paş xwe hiştin ku ew jî dê û bav bi tena xwe li mal dimînin. Îro danê sibê sêst penaberên Rojavayê Kurdistanê ji mirinê filitîn û bi zehmetî xwe gihandin girava Kosê ya Yewnanistanê. Di vê xelekê de em ê behsa hin van çîrokên xemgîn bikin ku bandora wê çiqasî li deverê bûye, her wiha ev dê û bavên ku bi tena xwe li malê mane rewşa we bi çi awayî derbas dibe. Bi hezaran malbat ji Dêrikê ta bi Efrînê koçber bûn. Gelek kes di deryayan de xeniqîn û gelek jî di nava daristanan de wenda bûn û mirin. Vê koçberiya bêserûber gelek çîrokên xemgîn li paş xwe hiştin. Piraniya malbatan zarok, keç û xort derketin û tenê dê û bav li şûn xwe hiştin. Yek ji wan kesan apê Xerbî Bavê Enes e. Bavê Enes niha temenê wî derdora 70 salî ye, piştî neh zarok mezin kirin li gel keçeke xwe bi tenê maye. Ez Xerbî Sebrî Îbrahîm im. Bavê Enes im. Ez ji mintiqa Tirbespiyê me, ez haliyen li Qamişlo me taxa Cûdî de me. Ev koçberiya ku çêbû yanî zerfek ser me de hat zerfekî gelekî nexweş bû. Ez bavim ji du xort û heft qîzar. Ez îro mame bi tenê. Heta jinik jî çû. Wefat bû emrê Xwedê kir. Ez û qîzeka xwe tenê ne. Ji heft qîza qîzek li cem me û her du xort jî çûn. Ez bi vê çûnê zerfeke bi ser me de hat, zerfeke pir nexweş bû. Wed'ê iqtisadî te'ban bû. Eman nema. Terorîst ji hemû terefê ve hicûm kirin. Xortê me nerîn inu wella wed'ekî gelkî giring e, zehmet e. Ji meîşeta we re xwe debirandin û bazdan koçber bûn û çûne Ewropayê. Zerfê iqtisadî dafekî esasî bû ji çûna we re. Bavê Enes bi dilşewatî dibêje ku gelekî zehmet e dema derbasî mala xwe dibe û tu kesî li hundirê malê nabîne. Derbarê sedemên koçberiya xelkê jî Apê Xerbî dibêje, Ji çûkan nepirsin çima win koçber bûn. Lê bipirsin bê çi sedem in yên ku hiştin çûk dev ji cihê xwe berdin. Ji ber wilo jî Apê Xerbî dibêje ku tu aliyên siyasî, rêxistin yan jî tevgera siyasî bi rola xwe ranebûn ku nehêlin xelk koçber bibin û dev ji xaka welêt berdin, loma ew jî gunehkar in. Lê tevlî wilo jî bavê Enes dibêje ku bi saya alîkariya kesên li Ewropayê em debara jiyana xwe dikin. Miho eylekê xwe dît kê ku miho re heta xwe têrê dibîne, hemû ka dev ji meqereha û çûn û mane li wê derê û halê xwe li wê derê jî gepa nen li serê wa bi hesret e. Sosyalê dostên gapekê dixwin û jo pê de Xwedê wekîlê te bê çi şixulekî nexweş heye dikin. Eger çend qurûşek li wa zêde bû şiyan ne ji ehlê xwe re ferq emrê dewra xwe didîte Xwedê qenciya war ser ehlê wa jî heye yanî ku ne ji wa bane jî kî me nikarîbû em xwe meîşet bikin û em meşin têde. Lê vêca eno ez tême malê û kes nîne ma heyateke girkî zehmet e. Navê însanê ji unus hatiye ji mehebetê ew zaroka. Ku te guhê xwe dayê û te xwedî kir, tîcarek bû ino esa we leelle rokê pêrî min were. Ew jî çû. Mane li wê derê di halê xwe de difikirin û mala we ava bi Xwedê li me jî kê carikna peşka wa jî li me dihesilê em jî xwe pê xwedî dikin. Me ji apê Xerbî pirs kir eger derfet çêbibe gelo wê koçber bibe û bigihêje zarokên xwe? Bersiva wî jî nebû. Lê derbarê gênc û zarokên ku ji biçûkanî ve çûne Ewropayê, Bavê Enes dibêje zor e ku careke dî vegerin. Nemaze ku rewşa ewlehî li welêt ne cîgir e û paşeroja deverê ta niha nexuyaye. Wed'ekî gelekî zehmet e ser me hatiye. Fesebebê çûna wana new'ekî ji xeşametê jî tê de hebû. Gerek dev ji welatê xwe neqerahibane, dîfaa welatê xwe kiribane. Lê zirûfê zirûfê ku mintiqe tê re çû, tê re rûstê û zulmê û te'dariyê û îstiqrar nebû, eva xorta xwe hicûm kire ji derve. Û perwerdîka xweş nebû ji va xorta re inu welat welatê we ye û divê hûn hîmayeta welatê xwe bikin û Xwedê wilo çêbû û cehalet tê de hebû çûna va xorta cehalet tê de hebû. Îro kesê li vir mayî em xitiyarî hene. Ev xitiyar jî em jî li hêviya gapek nanê wa ku ji me re dişên û serê te sax. Apê Xerbî ji salên dûvdirêj ve zarok û neviyên xwe nedîtine. Neviyên wî niha zanîngehan dixwînin û mezin bûne, lê ji hembêzkirina wan mehrûm û bêpar e. Derbarê egerên vegera wan jî Apê Xerbî zehmet dibîne, ji ber her kes jiyaneke xwe ya taybet li koçberiyê ava kiriye û li beramberî wê jî rewşa welat nexweş e, şer û pevçûn berdewam in û ewlehî tune ye. Meseleya xortê ku çûn û li wê derê ê cih girtî û ê ji xwe re dişuxilê heta wed'ekî iqtisadî teswîke şamil selamê di mentiqê de çê nebê ew mustehîl e ku ji wa vegere. Û ku vegeran ba anha ki êm ku vegeran wê çi bikin. Yê xwendevan bû xwendin çû, ê ku xwedî senet bû li wê derê dest senetê xwe kir, heyata xwe, jiyana xwe li wê derê dimeşênê bi meraret, bi te'b, bi qesawet, bi Xwedê carna jî diştexilin ew digirîn û em digirin. Ew bêriya me dikin û em bêriya wan dikin. Lê vêca mesela ku ino ji nû re xitiyarê weke me ku koçber bibe û here nû. Ez bi erda xwe ve girêdayê me Xwedê wekîletê bê. Ez derketime xercê welat, ez çûme Emmanê, çûme Urdunê wa dere. Salekê salok û nîvekê min mualaca pîreka xwe dikir. Dikete şerê min digot Xweda me rokê heye ku ez vegerime axa Qenat Swês. Nav vê heriyê. Heyata min li wir xweştir bû, kahreba hebû, av hebû, zad hebû, nan hebû. Bes me'a zalik irtîbata min bi welat re gelkî qewî ne. Xwezka xortê me bîdayetê ve ber perwerdî cware bûbana. Xwezka zanîbana ino ma çi dikin. Wellahî eziyeta xwe kirin û eziyeta welatê xwe kirin. Bi Xwedê mane bê bê musteqbel. Allahumma însanê cilka cilka ew ke dabê serê xwe cilka pîsbûnê û bimêne li wê derê ev mewdû û wê bimêne li wê derê heta cih nezebitê ji xwe navegirin û ku zebitî jî Yê cihê xwe li wir girtî ê zewicî ê cinsî stand ê îqame standiye li wê derê heyata jiyana wa rojê xweştir li cem e em bêjin erê em bêjin na. Ev waqiek e. Xwedê me tev de bistirênê û şikir ji Xwedê re. Zaroka min ku diştexilê heta ku em ji hevdu fêhm dikin rihê me diçê. Ew digirîn em digirîn ez digirîm. Bêriya me dikin em bêriya wa dikin lê weda gelkî zehmet e. Û û em ê çilo kin. Zarokê min zane ez niha ehfadê xwe ku ez wa şer'ê bibînim ez wa nas nakim. Niha hefîdekê min heye yê keça min tibba sinan dixwînî. Keçik tibba nefsî dixwînî. Zarokê me yanî gelek dest xwendinê kirine û li wê derê dixwînin. Nehatine bi ser me de. Ez xeyrî sûreta pê ve nizanim. Ez şarê re bimeşim were ber min bisekinê mustehîl e ku ez wan nas kim. Yanî erê zehmet e gelekî zehmet e. Bi Xwedê me hevdu nediya. Em ser vê Facebookê û ser vê. WhatsAppê em hevdû dibînin piçikî bêhna xwe fereh dikin. Lê îhsasê me bêje qit'ekê ji me ne, ji derve ne, em bi wa ve girêdayî ne. Emela me bi Xwedê re heye ku weda ew bibe û vegerine welatê xwe û çavê me bi wa ronî bê û çavê welat jî bi wa ronî bê û hêviya me Xwedê ye. Vegerana wana ez dibînim wextê halî de gelekî zehmet e. Heta wed'ê iqtisadî û zurûfê siyasî newne ew kirin nema divegerin û ê ku wextê ku weda were zebtandin jî ê ku cih girtî li wê dê nevegerê. Xwe yê qelimdar û yê biaqil û yê ew ku li wê derê mustehîl e bêje vegerê. Cih ki xwe dît û nizanim. Lê bi kullil ehwal vegera nawa girêdayî ye bi istiqrara mentiqê. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.